Ta niha weke pêdivî mifa ji ava jêrzevî nehatiye wergirtin û li destpêka werzê havînê jî berdewam gazindeya kêmaviyê tê kirin. Rêveberiya Ava Dog jî dibêje ta niha neşiyayîne weke pêdivî avê ji bo wan taxêşinî hatiye avakirin bo dabîn bikên. Bi tenê şiyayîne xwe digel kawdanan bigoncînîn. Rêveberiya Ava Jêrzevî jî arîşa avê ji bo nekolana bîra û karnekirina şem'an vedigerîne. Di nava jêrê Dihokê de ekîd me arîşê diyê tên gelek gerek nî ava dibine ve gelek gerek mihtacî bigorîne torên avê ne. Piştî plan hatî rastandin 2013 heta nûke em neşiyayîne wan şûde bikeyn. Çi pê nevê ew kêmasiyê tav sala bo min derdikevin pêwîstî ye. Vê havînê de sala tê de ez amadebaşiyekê bo bikim û hindek karê tê de bikim ve ew jî dîsa em neşiyayîne bi tenê em şiyayn ew wezaya em tê de ragirîn. Kertê avê gelek xemeka baş em daxwazê ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikeyn û munezematê NGO yê mirovatî ku de'ma evî kertî bikin û taybet daîra me heke bîr bêne kolan û ev bîrê dikevin ev şem'êt avê bidene şûlî û amîrêt me bikevine karî. Ez şên bêjim yanî rêjeka baş ya arîşêt avê dê li deverê êne êne çareserkirin taybet. Şarezayekê biwarê jîngehê jî aliyên peywendîdar bi kêmtir xem zane û dibêje ji ber guherînên seqay sal bo salê metirsiya kêmiya avê tê kirin û divê bereviyên baş bên kirin eger ne eva hey jî namîne. Yanî 85 80 90 sedê şît biçîka ev îsara ji wan çêdibît misaxiye û tîfo û kulêre ev em berê mewsimê û werzê havînê veçîn êkî ji nexweşiyên kulêrê ava pîs e. Ca eke ava me kêm bû çend av kêm bî dê pîsatî mişe bît dê nexweşî belav bin. Ca hebûna aveka zêde aveka baş muwatinî ev ava hebît dê şêt bes lazime ev muwatin hizra xwe de bînt aboriyê tê de biket. Projeya Ava Dihokê rojane 10,000 metrên sêcayên avê berhem tîne û ta niha projeyê çend berekatî jî ji bo bendava Dihokê tirê daye û bi dawî nehatiye. Xemlandina kujmê vî projeyê jî nêzî 5 milyon dolara ye ku dikare rojane nêzî 3000 metrên sêca ji ava Dihokê zêde bike. Ev yek jî di demekê de ye ku li seranserî parêzgeha Dihok Gazindeya kêmaviyê tê kirin. Abdulsamat Rêkanî, NRT, Duhok.